Demaş Koytarên Hêja yên podcast Kurdî ez Pêrîxan Kaya bi bernamekê nû dîsa biwarame. Di vê bername xwe de ez ê li ser rewşa penaberên Tirkiyeyê rawestim. Ev demeke rayederên Tirkiyeyê nîqaşa wan heye ku penaberên heyî bişînin welatê wan. Bi taybetî penaberên ku ji ber rewşa şer revîne hatine yên ku li Sûrî û yên li Efxanistanê dixwazin wan carekê din wan penaberin têxine nav wan alawziya û nav wan pirsgirêka. Herî davê li Wanê û Osmaniyê gelek penaber rastî êrişa hatin. Li Wanê penaber rastî êrişa çekdarî ya cendermeya û cerdevana hatin. Di nav da zarokek jî hate kuştin û gelek penaber jî bi giranî birîndar bûn. Dîsa li Osmaniyê hinek penaber rastî êrişa dijwar hatin û hîna ev êrişên li ser penaberan berdewam dikin. Em ê jî îro li ser vê mijarê bi mêvanê xwe re biaxivin. Mêvanê min ji Rêveberiya Baroya Diyarbekirê parêzer Diyar Çetedir. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Birêz Çetedir, hûn bi xêr hatin. Spas. Berpirsyarên Tirkiyê dibêjin em ê penaberên li Tirkiyê bişînin welatê wan. Gelo li gor yasayên navdewletî mümkün e ku penaberên hatine Tirkiyeyê bişînin welatê wan. Zagon destûrê didin vê yekê? Yani şunu söylemek gerekir mültecilere ilişkin olarak. Divê bê gotin ku di peymanên netewî û navnetewî de derbarê penaberan de rêzikname hene. Peymana di kanûnên navxweyîyên Tirkiyeyê li ser peymana Cenevreyê ku Tirkiye jî alîgirê wê ye. Tirkiye alîgirê peymana Cenevreyê ye. Ji ber ku ew alîye divê hemû xalên peymana Cenevreyên ku jê re tên sepandin pêk bîne. Li Tirkiye di salê dawiyê de li ser penaberan nîqaşekî ciddî heye. Ev münaqeşe nîqaşên ku li siyasetê de bi xwe re pêk tîne. Ev nîqaş li dijî peymana Cenevreyê ne ku Tirkiye mecbûr e bicêbîne. Di heman demê de li dijî kanûnên parastina derve û navnetewî û yasaya parastina demkîyê ku Tirkiye di peymana Cenevreyê de di kanûnên xwe yên navxweyî de girtiye. Li gor peymana Cenevreyê şert û mercên ku Tirkiye kesekî weke penaber qebûl bike diyar kiriye. Li gor peymanê kesên ku li welatê xwe dijîn rastî muameleya dijmirovî, gefa kuştinê û cezayê hepsê li wan hatiye kirin, divê li welatê ku diçine wan wek penaber bên qebûl kirin. Ji xeynî vê eger li welatê ku jê tên zarok, kal û pîr bin û muhtacê lênêrînê bin, di vê welatê ku lê penabûne statûya penaberiyê ji wan re bêdayîn. Li Tirkiyeyê niha hinek penaberên Afgan şandin welatê wan û dîsa dixwazin hineka dîsa bişînin, ev xebat jî berdewam dike. Mafê wan penaberên ku tên şandin heye ku îtirazê vê yekê bikin, kanûn ji bo vê yekê çi dibêje, dikarin çawa serlêdanê bikin. Bu mültecilerin ülkelerine geri göndermeye ilişkin Dema ku olarak ev penaber ji bo vegerandina wan têne agahtar kirin, divê bi daxwaza rawestandina îdame serî li dadgeha îdarî bidin. Bêguman em pir caran vê yekê dibînin, rûdinin, dibihîzin. Dema ku ev ji bo welatên xwe têne şandin, hinekan belgeyek tê dayîn ku ew ê bi kanûnî ji wan re werin şandin. Bi qasî ku em di çapemeniyê û raya giştî de dibihîzin, hinek ji wan defaxt û têne dersînorkirin. Bê ku tu belge û kaxez ji wan re bêdayîn, paş de têne şandin. Di şert û mercên yasayî de divê desteka yasayî ji penaberan re bêdayîn. Lê penaber nikarin desteka yasayî bistînin. Baroyan dixwazin li ser vê daxwazên penaberan ên ji bo serdan û seredanê li navbendên derxistinê lêkolîn li cih bikin. Lê ji bo wergirtina parêzgeriyê yan ji destûra şandina penaberan û vekirina dozê rastî zehmetiya tên. Digel ku şandina penaberan li dijî kanûnê ye, prosedûrên piştî vegera wan jî neqanûnî ne. Ji ber ku penaber nikarin piştgiriya kanûnî bistînin. Belê di wergirtina vê destekê de mafê parastinê tê bin pêkirin û ji desteka kanûnî bêpar dimînin. Çalakiya ku hatiye kirin kanûnî bûye yan na. Em nizanin, kontrol nîne. Bi taybetî ez dixwazim diyar bikim ku ji aliyê baroyan ve
hîn xebatên îdariyên di derbarê wergirtina penaberan û mayîna wan a îdame de betal kirin. Daxwazên hevdîtinên bi penaberan re ji bo destpêkirina pêvajoya darazê tê redkirin û heta ji aliyê dadgehê ve tên astekkirin. Navendên derxistinê yên ku penaber lê tên komkirin. Hûn dizanin herî dawî li wanê û bûyerek xemgîn qewîmî, leşkeran û cerdevanan dolmişek ku penaberên Afgan lê swar bûn, golebaran kir. Di êrişê de zarokek 4 salî yê penaber hate kuştin û herêkêm 13 penaber jî birîndar bûn. Ev demeke li Tirkiyeyê wisa bûyer berdevam dikin, dîsa li Osmaniyê jî bûyerê wisa hatin kirin. Ev kesên ku vam tişta dikin çima bêceza dimînin? Bi rastî jî di van demên dawî de ew êrişên li dijî penaberan bi awayekê pir cidî tên nîqaşkirin. Lê ev êrişên li dijî penaberan êrişên îro destpêkirinî nîne. Êrişekê li ser esasê 2 salûn nîvên dawiyê ye. Weke ku hûn jî dizanin berê li Sêrt, Enqere, İzmîr û Stenbolê ev bûyer qewimîn. Di encama ve hemû êrişan de bi gotineke din ev bûyerên ku di encamê de mirin, ez nabawerim ku êrişên pêşerojê de encam siyaseta cezakirinê de bibe sedema lêpirsînekî îdarî û dadwerî. Ji ber ku polîtikaya ku di warê penaberan de nebe sedema lêpirsînên îdarî û lêpirsînên edlî dê veguhêre polîtikayeka bêcezakirinê. İktidar û muxalefet pirsgirêkên ku penaberan rewa dibînin ji ber ku hikûmet û muxalefet polîtikayên pir ciddiyên li dijî penaberan pêş nexistine. Carna di daxuyaniyên xwe de dibêjin bila penaber bên destînorkirin û carna jî daxuyaniyên wan vediguhêre çalakiyan. Gotûbêj û siyaseta hikûmetê ya derbarê penaberan de ji hêzê dide kiryarên berpirsên giştiyên derbarê penaberan. Dîsa meseleya din jî li ser rewşa penaberan müzakereyê pêk aniye. Bi rastî jî nîşanê me dide ku penaber dê rastî bi çi êrişan rûbirû bibin. Li ser penaberan hûn nikarin müzakereyê bikin. Divê hûn li gor bendên kanûnê tev bigerin. Wezîrê Karê Hundur Süleyman Soylu di civîna çapemenî de got em êdî nahêlin penaber bikevin hemû taxan û got li Tirkiyeyê 1200 tax ji bo penaberan hatin qedexekirin. Ev yek bi çi xwara derxe holî? Ez bawerim li Diyarbekirê jî ev tax wê hebin. Ev ê encam wê derkeve. Niha ji bo muxalefet û hikûmetê hêsantir bû ku penaberan bikin hedef. Bi gotinekê din ji bo penaberên ku hatine hedefgirtin dê gelek hêsantir be ku rastî wendakirina mafên êriş, mirin û rewşên bi vî rengî bên. Ji ber ku di vî warî de dê li cihekî êriş li penaberan bêkirin. Di heman demê de ew ê nikaribin xwe ji ber dîmenên armancê biparêzin. Ev yek li gorî giştînameya dawiya Wezareta Karên Navxweyî ye. Mafê sefera penaberan nû de bê astekkirin. Li bajarê ku lêne mafê wan tune ye. Tevî ku girêbesta Tirkiye di kanûnê xwe yên navxweyî de penaberan têne bi yek navçeyekê sinûrdar kirin. Lê di navçe û navçeyek vê parêzgehê sinûrdar bike. Di van rewşan de vê mafê wan ên seyahatê bê astenkirin. Dîsa mafê gihandina tendurustiya û penaberan wê bê astenkirin. Ji ber ku veguhastina tendurustiya wan gihiştina tendurustiyê de rê li ber wan bigire ku biçin navendek tendurustiya bilind. Rastiya nû ew e ku mafê perwerdehiyê penaberan bê astenkirin. Ew ê ji mafê xwe yên xwendinê bêpar bimînin û ji cihê rûniştina xwe derbasî cihekê din nikarin bibin. Bi rastî di eslê xwe de wê bibin hedef. Jiyana penaberan sinûr dike ev biryar. Di derhûla Hundur jî dihata bixwerebîne. Di çerçeveya kanûnên navnetewî û neteweyî de sürgûnkirina kesên ku divê Tirkiyeyê wek bijarde qebûl bike dê bê hêsankirin û sürgûnkirina wan dê hem kanûnî û hem jî neqanûnî be. Bicîkirina wan tenê li taxek, bajarek an navçeyekê dê wê rihetiyê bixwerebîne. Di rastiyê de ev genelge tehdîdeke ji bona penaberan bê neşandin. Niha rewşa koçberên neqanûnî çawa ye? Eger stûtatiya parastina demkî ya penaberan bê rakirin
Wê çi bibe? Belê penaberên Xwedîstatuya parastina demkî ew penaberin ku Tirkiye hergav dikare wan bişîne. Lewma mafê wan bi temamî nayên parastin. Di vê qonaxê de di qeydên dewletê de tinê penaber hene. û dewlet bi rastî ji kengê bixwaze dikare penaberên di qonaxa veguhêz de baş de bişîne. Helbet weke ku me gelek caran di çapemeniyê de ji dîtiye, daxuyaniya Wezareta Karên Hundir jî ev heye. Daxuyanê de hat gotin ku hejmareke ew qez zêdeya penaberan baş de hatine şandin, an jî dê li vir xebateke wiha were kirin û penaberên Xwedîstatuya parastina demkî baş de hatine şandin. Ev bi rastî nîşanî me dide ku penaberên dibin statuya parastina demkî de dê herdem karibin wan bişînin welatên wan. Penaber jî parastina qanûnî bêpar dimînin. Ji bo van tiştan li Tirkiyê baroyê heyî li hemberî vana xebatekî didin meşandin? Zêdebûna êrişên li dijî penaberan helbet ji ber axaftinên medya civakî û hîn nivîskarên Tirkiyeyê. Dîsa siyaseta hikûmet û muxalefet rolekê pir giring dilîze. Li ser vê mijarê 3 salin li ser nêzîkatiya li dijî penaberan dinivîsin û xêz dikin. Dibêjin em biyanî û penaberan li Tirkiyê naxwazin. Ji ber van nîqaşan li Tirkiyê êrişên pir giran û vegerên penaberan xuya dike û dê bidomin. Baroyan heta niha ji bo penaberan xebat kirîne. Piştî vê qonaxê dê li ser binpêkirinên mafên ên ji aliyê penaberan ve tên kirin, xebatên xwe bidomînin. Spas dikim ji bo ku hûn tevlî bernama me bûn û we nêrînên xwe bi me re parvekirin. Guhdarên hêja yên podcast Kurdî. Di vê bernama xwe de jî em li ser rewşa penaberên Tirkiyeyê rawestiyan. Heta bernamekê din bimînin xêrê xweşiyê de dem baş. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.